Zaxo, Festîvala Şal û Şapik û Cil û Bergên Kurdî berdewam dike. Komên folklorê ji her çar perçeyên Kurdistanê beşdar bûne. Ji her çar perçeyên Kurdistanê jî kesên ku beşdar bûne folklora devera xwe, herêma xwe nîşan didin. Xerîbê me jî li wir e. Xerîb Mecîd dişopîne ji nêzîk ve. Ew ê bêhtir nîşan bide ka li wê derê îro çi hebû Xerîb. Dil bixwîn dema te baş be. Vî alî li ser steycî grûpê Silêmaniyê govend û şahiyên xwe germ kirine. Vî alî jî grûpa Efrînê ku ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne xwe germ kir ji bo ku biçin Ser seycî ew jî nimayîşa xwe bikin û dawetên filiklorî yên navçeya Efrînê nîşanî amadebûyan û mêvanan bidin. Ez dixwazim ew zêdetir behsa amadekariyên xwe bikin. We îro çi amadekariyek kiriye? Hûn ê çi ser seycî? Hûn ê çi bikin? Hûn ê çawa germ bikin? Berê hemû tişta em spasiya te û Rûdawê dikin. Wek Rûdaw li her derekê ye, Armanc Efrîn jî li her derekê ye. Em spasiya we dikin. Me teblok hazir kirî karê mêra cida û efreta cida û li tawiyê her du hevdu temam dikin. Di nîvê wê de di nîvê wê de reqsik bi taybet bi herêma me Efrînê heye xalê xelû diqedimînê. He, awa. Xwe bi spasiya ê ku va festîvala dirust kirine û dawe ji me re rê kirine. Spasiya we hemû we dikim. Spas. Mam Xelîl, te îro çi hazir kiriye? Tu gelek peyecanê û keyfa te xweş e. Hiro berî giştika em hiro îstîfalê îstîfalê êge îstîfala çêkirî em spasa wa dikin. A dudu jî kanala Rûdaw em pir spas dikin. Hiro me tişkî teybet hazir kirî reqsika ew Govendê dikin ê mey hevalê mey grûpê. Paşê reqsika min bi tenê ye. Emrê wê reqsê 100 sal e. Emrê wê reqsê 100 sal e. Sal e. Û hev cilê min jî emrê xwe dîsa ew jî 100 sal e. Yani hevna teybet cilê Efrînê ne û Efrînê çi jê re dibêjin ev ye? Eva divê dibên meşleh. Meşleh? Meşleh. Bi ê bi ê hevalê me re ji ê sor re jî dibên ebe. Ebê kizinî ev li meşleh ne. Û ev kumê min jî lalişê temsîl dike laliş. Ev kumê te yanî te çi kiriye yan jî weke yê Efrînê ye? Ev jî Efrînê ye. Eva eva yanî wextekê li cem el Efrînê gêncê me gêncê me li xwe dikirin ev cilna û ev û şerê sirme ev kumê spîk eva jî sidrê sirme ye. Xencera te ji li cihê xwe. Xencera mir Remza Nemir Berzanî ye. Ji xwe ev jî Kurdistan û. Ev lê em ev elem tune be em jî tune ne. Wan Xelîl temenê te çend e? Temenê min 65 in. 65 İnşallah her temen dirêj. Tu sax be. Îca tu hinekî behsa wê reqsa xwe bike ew reqsa te çi ye ya taybetmendî? Ez 50 sal e vê karî folklorê dikim û ez min çi karî jî Ez heyatê xwe de ez ne poşman me, min xizmet welatê xwe kirî, min xizmet Kurdistanê kirî û ez heta niha jî ez serbilind im bi miletê xwe û bi vê îstîfalê em hatin Zaxo û saeta we xweş û Xwedê ji we razî be. Bes ew reqsa te hinekî hûrgilî tefasîlê te wê reqsê bêje ew çi cûr e çi new e? Reqsê me hiro em kê serdora lawikê sêxur bireqisin. Ew emrê wê kilamê jî pir kevn e, folklorî ye. Û paşê jî ez kê reqsa Zenûba bireqsim. Ez Zenûba xelas dikim. İnşallah reqseka can em bibînin bêguman em. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Navê min jî Xelîl Armanc Efrîn e û xisûsî ez ji Almanya hatime ji bo vê îstîfalê. Gelekî xweşhal bûn gelekî. Serê me em jî memnûnê we dikin. Saeta we xweş. Pir spas. Ser çavê min gelek spas. Dil bixwîn êdî yanî dem hat Grûpa ji Efrînê biçin ser steycê ew jî nimayîşên xwe bikin. Weke ewana hinek hûrgiliyên ew ê reqsa xwe gotin. Bi heyecan, germ û gur, dilxweşî îro gihane Zaxo. Tevî ku hinekî direng jî gihane lê dîsan jî amadekariyên xwe hemû kirine. Ji bo hindê ku ewa ku wan armanjê li ser steycê bigihînin her dîsan ew dawet û ew ew keltûrê ku ewana ji Efrînê înaye pîşanî mêvanan û pîşanî amadebûyan bidin. Bêguman dîmenên zîndî dê hebin dil bixwîn. Ger reqsa Mam Xelîlî û ger reqsa Grûpê Efrînê em ê bi awayekî rasterast ji bo temaşevanan veguhêzin dil bixwîn. Gelekî spas Xerîb Mecîd ji Zaxo.